Di Rojavayê Kurdistanê de du nifş xuya dibin. Nifşê temenê wa ser 40 salare û yê dîtir dibin 18 saliyê de. Nifşê karîger bi hindekayî car carna têne dîtin. Ji lewma nifşê piçûk gerewê dide. Em şoğulun hemû memlekayê dî bidûn jî. Em dikin totel beram sal nemînin, her sal nemînin peve em nika bidûn. Ce bu abim ev jî nikarin. Hort nînin, em li ha am yamasa. Carna piçûk gotinê mezin bi kar tînin ji ber karê ji watê te xwestin ji temenê wa mastir e. Em nikarin jî ev şixulê henê mamî min û babî min dibêjin em nikarin her sal bidûn. Em jî şixulê totiya wa dikin. Wala xor nînin, welatê me penaber dike zîdî ne. Xortê me nemane, hema ew jî em kotekî dikin, em nikarin bikin. Karên zehmet di wêneya de diyar dibin. Teliyên gerek pênosê bigirin bi zeyt û şehmê dilewitin û jiyan dimîne şanûa kul û derda. Ji Dêrikê Ahmed Sofî Ark.